Wiha gelek telefon jî hatin girtin. Zarokên xwe li ser bîrdoziya xelîfetê perwerde dikin. Li vê derê jî wekî ku hûn dibînin temaşevanên me koma komkirina agahiyan navê zarok û jinên DAIŞ'î digirin. Beriya niha jî hêzên ewlekariya hundirîn bi qesede wê pejirê du operasyon li dijî kampa Hewlêr dar xistibûn. Qonaxa yekemîn a operasyona mirovî û ewlehiyê di 2021 an de hate lidarxistin. Qonaxa duyemîn jî ya operasyonê di 2022 an de bû. Di van her du operasyonan de beşa ya Iraqî û Sûrî ku hejmara wan ya herî zêde di kampa Holêyê de hatin hedefgirtin. Di her du qonaxên yekemîn û duyemîn de 351 çete hatin girtin ji aliyê hêzên ewlekariyê ve. Penaberên Iraqî ku li kampa Holê dimînin hejmara wan ya herî zêde di kampê de ye. Beriya niha beşek ji malbetên Iraqî ji bo Iraqê hatin şandin. Lê heta niha hejmareke mezin ya malbetên Iraqî li kampa Holê dimînin, ev yek jî barê rêveberiya xweser giran dike. Kampa Holê di dema şerê Kendavê de di salên 1990 de hat avakirin. Komîseriya Bilind a Penaberan a Netewên Yekbûyî kamp li derdora bajarokê El Hol ava kirî. Di salên 1990 de zêdetirî 15,000 penaberên Iraqî û Filistînî di kampa Holê de bi cih bûn. Gelek ji wan beriya Netewên Yekbûyî koçî deverên cûrbecûr ên cîhanê bûn. Lê piştî. Dizin û rê li ber tevlîheviyan digirin. Her wiha berdewam Rêveberiya Xweser bang li civaka navnetewî kiribû ku mijara DAIŞ'ê çareser bike û dadgeheke navnetewî ava bike. Lê ev bang heta niha bê bersiv maye û rê li ber zindîbûna DAIŞ'ê vedike.